Belê temaşevan hêja aniha bi me re ye rojnamevan Hesen Koçerzade ji Stenbolê. Birêz Hesen êvara te bi xêr. Hemî welatên piraniya welatên cîhanê behsa operasyona aştiyê di navbera pkk û hikûmeta Tirkî de dikin û piştgiriya vê yekê dikin. Hûn wek siyasetmedarekî em bêjin rojnamevanekî helwesta te li ser vê yekê çi ye? Tu çawa van helwestên welatên cîhanî dixwînî? Belê kak Kerem, em jî silav û hurmetê xwe ji we û ji hemû temaşevanan re dişînin, rê dikin ji Stenbolê heta bo her çar parçeyê Kurdistanê û ji wir. Rastî em ji nêz ve dişopînin di 28 meha Sibatê, Sibata 2015, li Tirkiye dîrokekî girîng e. Ji ber çi girîng e? Ji ber ku dema piştî Rêberê pkk Abdullah Ocalan hatiye girtin û heta niha ev 16 sal e ku wisa bi rêberên dewletê re her tim diyalog dewam dikir. Piştî ku ev diyalog wisa dewam dikir ji 16 salan de wisa gelek tiştên zêde ku bingeha em bêjin esasiya vê pirsgirêkê pirsgirêka Kurd li Tirkiye mixabin çareser nebûn. Lê belê di sala 2011, 2013, 2014 û 2015 de wisa car caran ji Rêberê PKK Abdullah Ocalan hinek wisa gavên ji bo diyalogê hatine avêtin. Ya niha melûm e ji aliyekê ve jî konjonktur em bêjin şert û mercên li derdorê piçekê wisa Ewqas zor û zehmet in ku êdî Tirkiye jî weke hûn jî dizanin dixwaze bibe berpirsyariyê mezin. Lê divê di vê meselê de berpirsyariya xwe bi cih bînin. Belê mesela pkk di rojevê de ye lê belê ka mesela çekdanînê hema wisa tu ji yekê re bêjî ku derketiye serê tiyê ka were çeka xwe bîne teslîm bike wisa pêk nayê. Birêz Hesen di vê babetê de ez dixwazim ji te nas bikim yanê Tirkiye wê vê carê bi cidî be derbarê çareserkirina doza Kurdî di hundirî Tirkiyê de? Belê, ji xwe di vê meselê de bi rastî tirs heye. Tirs ji ber çi tirs heye? Ji ber ku hilbijartin piçekê nêzîk dibe. Yek ev e, heke planek ji bo hilbijartinê ya hikûmetê be ji diyalogê em bêjin derbasî Wê careke din em bêjin em xweşketî bibin di temamê Tirkiye de. Lê belê beriya niha jî di meha Cotmehê de li herêmê hinek bûyer çêbûbûn. Di em bêjin şeş û heştê meha Cotmehê de bûyer çêbûbûn. Wisa dora 50 însanan jî lê hatin kuştin. Ji her aliyekê bertek hatin li ser vê meseleyê. Kurd Gerek neyên xapandinê. Heger ku werin xapandin aliyê em bêjin dewletê ve hêdî tu cara ez ne bawerim ku bigihîn hev. Lê belê tevî her tiştê jî ji ber ku jiyana her yek însanê jî wisa girîng e êdî hêviyek jî di dilê kurda de heye, di dilê tirka de jî heye. Lewra aliyên vê meselê ne hema em bêjin rêxistina PYD û em bêjin hikûmeta niha ya Tirkiyeyê. Ev hikûmet wê here. Beriya vê hikûmetê jî wisa hikûmetên din hebûn. Beriya PKK'ê jî pirsgirêka Kurd hebû. Ev pirsgirêka du gelan e, du miletan e. Kurên vê ne tenê me got ev mesela siyaset û an jî çek e. Helbet ev jî wê lewra pirsgirêk li ser daxwaza me her du aliyan wê were çareserkirin. Lê belê hêviyek jî heye û hêvî jî înşallah bi vê hewaya biharê ve wê were. Kurd êdî naxwazin lê belê di şert û Welatên Rojhilata Navîn de werin xapandin, Tirkiye jî ev werin rê li ber çavê xwe nayne. Belê birêz Hesen yanê li gorî şopandina te di Newroza 2015 de Ocalan wê serbest were berdan? Yanî daxwazek wisa tête kirin lê belê helbet ev daxwaz heye lê ka raya ya Tirk ji bo vê amade ye yan ne amade ye? Bi rastî ez ne di wê fikrê de me, di wê baweriyê de me, lê belku çi çêbe, belku gaveke din pêşvetir were avêtin çi be, bi vîdeo konferans Ocalan em bijî gel bike peyamê xwe raste rast ji Ocalan bişîne yan jî tiştek din girîngtir çêbe, belkî rêveberên KCK yan jî yên PKK ew Ocalan her bibînin yan li Îmraliyê yan li ciheke din. Gavên wisa belku çêbe lê serbestberdana wê ez dibêjim qey ji bo Tirkiye hê zû ye. Her çiqas em bixwazin jî. Şertên Tirkiyê yên siyaseta îro ez bawer dikim ji xwe tu desthilatdar jî di va şert û mercên niha de em bêjin nahilgire. Belê zor spas Birêz Hesen Koçerzade rojnamevan ku tu ji Stenbolê bi me re bû dem baş.